Neden Cihanbeyli gibi bir ilçemiz DEM Parti'nin belediyesi olmasın? Serokê giştî Partiya Wekebî û Demokrasiyê ya gelan DEM Partî Tuncer Bakiran û şandeya gel wî li navçeyên Konyayê Kulu û Cihanbeylî serdana ofîsên hilbijartinan kir. Bakiran li vê derê bi gerra civiya û di mîtîngan da bangî gel kir ku bila li DEM Partiyê xwedî derkevin û biçin ser sandiqan. Mehemyara serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bakiran li vê derê ragihand ku ji bo çi şarederiya Kulu û Cihanbeylî nebin yên DEM Partiyê. Hatina Bakiran ji aliyê gelva jî bi germahî hate pêşwazî kirin. Fesî Aydın bi xwe rûniştibanê Kuluyê ye. Ew dibe hêviya me ew e ku DEM Partî li Kuluyê şaredariyê bigire. Kîjam xêrê Xwedayê me re bişîne. Amaca me ew e, amaca me başqa tişte nîne. AK Parti ji me re tişte nekir. Yani dönem an hatê dane jî ji me re tişte nekir. Yönetimek hel qara nekir. Li Cihanbeyliyê jî Bakiran bi germahiyekî hate pêşwazî kirin. Bakiran li vê derê jî ji hilbijêran daxwaz kir ku bila him li partiya xwe xwedî derkevin û him jî şaredariya Cihanbeyliyê bigirin. Li Cihanbeyliyê jî gelek kes hatin bahev û dîlan û govend girtin, mîtîng bi coşeka mezin dawî kirin. Gelin me Kurd, gelin millet-i serhadê, yê qulekê, û yê xwe bina xwe, bina zimanê xwe, beseydî, bese. Bajarê Konyayê li Anatoliya Navîn deverekî giring e. Di nav Konya û navçeyên vê derê da li gor hin pêzanînên neresmî tê gotin ku nêzîkî 300,000 Kurd hene. Li ber vî jî alîgirên DEM Partiyê li vê derê gelekin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.